Dudu, Cihûtî, têkiliya Tirk û Îsraîl û pirsgirêka Kurd. Mirov heta li rastiya Cihû û Îsraîlê rast serwext nebe, zor e ku mirov li pirsgirêka Kurd serwext bibe û çareser bike. Min ji ber vê yekê hewce dît ku ez meseleya Ibriyan di parêznameyê de weke beşekî cihê binirxînim. Marks bi xwe jî dema hewl dide pirsgirêkên di derbarê sosyalîzmê de çareser bike, naçar maye meseleya cihûyan weke pirtûkçeyekê binivsîne. Meseleya cihûyan ji dema şaristaniyên Sumer û Misrê ve hebûna xwe dewam dike û her ku diçe ev pirsgirêk girantir dibe û heta roja me ya îro tê. Di Ahdî Atîk de bi awayekî berfireh behs dike ku Brahîm ji ber pirsgirêkên bi Nemrûdên Babîlan re û Mûsa jî ji ber pirsgirêkên bi Fîrewnên Misrê re cîhûwarê xwe terikandine, derketine bi qebîleya Ibrî ber bi diyarê Ken'an, Filistînê ve ketine rê çûne. Pêkhatin û dewamkirina qiraltiya Cihû Îsraîlê ku bi pêxember Dawûd dest pê dike û bi qasî 1000 salî dewam dike, cewherê pirsgirêkê pêk tîne. Serê pêşî bi qebîleyên li welatê Ken'an pirsgirêkên wan ên di derbarê cîh û war û dînî de çêdibin, dema 1300, 1000 berî zayînê bi Mûsa dest pê dike, dema 1300, 1600 berî zayînê Brahîm dest pê dike û di heyama pêxember Dawûd de hewl didin van pirsgirêkan bi qiraltiyeke biçûk çareser bikin. Dema pêxember Silêman serdema zêrîn a vê qiraltiya biçûk e. Di pirtûkên pîroz de bi awayekî rengîn behsa çîroka wê tê kirin. Qiraltî paşê ji hev belav dibe. Şêxên sereqebîle û zanyarên ji wan re pêxember dihat gotin, pir kêm be jî di nava wan de jin hene, tevî ku gelekî hewl dan careke din nikarîbûn qiraltiyê bi ser hev de bînin. Ya rastî, Ahdî Atîk ji rêzeçîrokên li dora pirsgirêkên vê qiraltiya biçûk çêdibin pêk tê. Li herêma berê ket bin destê Împaratoriya Asûrê berî zayînê 720, paşê jî ket bin destê Împaratoriya Med Pers berî zayînê 546, pirsgirêka cihû bêhtir giran bû. Berxwedan û seriyerakirin çêdibin. Cara pêşî di dema qiralê Babîlê Nebûqednezar de berî zayînê 596 wan bi komî mişextî Babîlê dikin. Bi vî awayî dema mişextkirinê ya 40 salî dest pê dike. Keyayê Persan Kîros, bi Meddî bi Kurdî Kuro ye, bi Grekî Kîros tê xwendin, wan rizgar dike û ji nû ve wan dişîne welatê Yehûda Îsraîlê. Di wê demê de ji doktrîna Zerdeşt gelekî bi tesîr dibin. Perestgeha Silêman a hilweşiyayî ji nû ve ava kirin. Serhatiyên qebîleya Ibrî cara pêşî di bin navê pirtûka pîroz de Ahdî Atîk nivîskî tomar kirin. Di vê de bi rola herî girîng pêxember Îşaya radibe. Çîrokên qebîleya xwe bi mîtolojiyên Sumer û Misrê bi îlhama ji doktrîna Zerdeştî girtin di bin navê Ahdî Atîk de ango pirtûka pîroz bi awayekî nivîskî pêşkêş kirin. Li cem Împaratoriya Persan di karûbarên qesrê de bi rolên girîng radibin. Pêkan e ku di wê demê de bi proto-kurdan re têkilî û nakokiyên wan çêbûbin. Di pirtûka pîroz de mirov dikare şopên van têkilî û nakokiyan bibîne. Bêhtir bi qiralên Persan re hevkarî kirine. Ji xwe di dema derketina Brahîm ji Urfayê de çawa ku em şopan dibînin, em têkiliyên wan bi çandên qebîleyê yên Hûrî re ku proto-kurd in dibînin. Dîsa tê guftûgokirin ku pêkan e qebîleya Ibrî jî nîvhûrî be. Bi îhtimaleke xurt çandeke navbera çanda Aryenîk û çanda Semîtîk be. Di dema qiral û împaratoriyên Helen û Romayê 300 berî zayînê, 70 piştî zayînê timî li ber xwe dane. Di salên hefteyî piştî zayînê de cara duyemîn perestgeha Silêman ji aliyê Romayê ve hat xirakirin û vê carê demeke dirêjtir mehkûmî jiyana sirgûnê bûn. Mişextî tevahiya qadên şaristaniyan bûne. Koçberî û sirgûnên heta bi nava Asya, Efrîka û Ewropayê pêk hatin. Li her devera çûnê herî zêde bi karûbarên pere, bazirganî û entelektueliyê re mijûl bûn. Kesên herî baş sermayeyê kom bikin û bidin hev wê ji nava cûhiyan derketana. Nivîskarên herî baş jî êdî ji nava wan derdikevin. Nivîskar bi awayekî mîna peyrewên pêxemberan bin rêûresma wan dewam dikin. Kengî mezhebê Îsa ji aliyê qewmên bindest û xizan ve bêhtir hat qebûlkirin û veguherî dînê xirîstiyantiyê, di navbera kahînên tebeqeya jor a cihû û xirîstiyantiyê de nexweşî û lihevnekirin jî zêde bû. Şerên ji ber nakokî û têkiliyên di navbera Mûsewîtiya fermî û xirîstiyantiyê de serdema antîka klasîk, 30 û 300 piştî zayînê têkoşîna herî girîng a çînî ye. Cihûtiya di serdema navîn de bi derketina holê ya îslamîk re bêhtir bi pirsgirêk bû. Nexasim ji bo cihûyên li nîvgirava ereb dîsa koçberbûn ket rojevê. Yên nexwestin koç bikin ji bo hebûna xwe biparêzin naçar man maskeyên îslamî bidin ber rûyê xwe. Bi vî awayî hewl dan hem guftûgo û nakokiyên nava îslamê kûr kirin hem jî xwe biparêzin. Kengî navenda îslamê bû Bexda ji têkilkirina cihû xirîstiyantî îslamê pêkhatî û mîna terîqeta evengelîst a roja me ya îro terîqeta Karaîme pêk anîn 850 piştî zayînê. Bi vî awayî karîbûn hem bi xirîstiyan û misilmanan re bêhtir xweş li hev bikin, hem jî ketin nava qewmên Tirk ên koçer û li bakurê Hazarê dewleta Tirk a Hazarê ava kirin. Di nava etnîsîteya Tirk de û di nava elîta Tirk cihû ya cara pêşî bû dewlet de Selçûq Beg jî hebû ku rê li ber avabûna xanedaniyên Selçûkî û Osmaniyan vekir. Ew bi xwe sûbaşî bû. Bi çanda ji dewleta Tirk cihû girt dema dewletên xanedaniyê yên Selçûqî dest pê kir. Li vir a girîng ew e, di nav elîta desthilatdariya Tirk de bandoreke bihêz a cihû ji xwe re cih çêkiriye. Li Rojava jî li Mexrib û nîvgirava Îbîsyan ber.